بناوی خدای رحمان و رحیم حمد و پسندان جو خدا ربه صلاة و سلام لسر مزن ما سروک و رزان ما حضرت محمد مصطفى علیه السلام و لسر اهل و اصحاب و اتباع و توابه حتی رجا قیامته تماشاوانین هجا د برنامه نو یان عشیر ما ام لحرما بوتان ایرو دی سال پیش بریوانه بله ام لحرما بوتانن لحرما بوتان جی ام لباجار سرتنا ام لباجار سرته لقضا شیروانه گو بناوه خوی کردی دبیجون کفرا لکفرای یعنی لشیروانه لگنده قاسمیه ایرو عمل پیش بریوانه وکی هر برنامه گو وبوینا برنامه خواه بشاره که به هلبستک سیدای می بوری ام برنامه خواه کن ایرو جی جبرگو هم هاتن حرم بوتان سیدای شیخ احمد خانی هاتا بیرامه مجی خواست بشاره کوی ام برنامه خواه کن لورا احمد خانی جولمرگی جگندکی جولمرگی ام جهاتن هرماوی بشارک کوی امی برنامه خواه بوتان جولمرگ شرنخ و سرت جوی هرمه جوی منطقه همویره دبیجن هرما بوتان شهرا احمد خانی ناوی پسن پیغمبر صلی الله علیه و سلم پسن پیغمبر اشیاء بحسب دلیل و برهان نابن چو مگر وجوب و امکان واجب یک ذات کبریای ممکن پر جمع مع سوای وی واجب ممکناتی برق ممکن وی جبوخه کرنا مطلع یعنی اوی وی ببت مبرهن حسناوی بدر کفت جمکمن گنجینه جوهری ببت فاش ثابت ببتن جنقش نقاش لصنعت وی حکیم زانا نقش اوی قادر توانا اول برقی جحسن سرمت نورك بويا معنى محمد او نور بأمر عالم الغيب بو منشأ فيزا عالم غيب بوی وی زمانه ملا احمد خانی یه حرکبار امجید بیجن گوراوی بهشت به و صد رحم خدا لسر گوراوی لسروی به تماشاوانن هجا مگو ایرو ام لحرما بوتانن سرته لنافچه یاوی لشیروانه بناوی خوی کردی کفرا ام لگنده قاسم یگو ناوی قاسم لگنده نبناوی کردی تحوانه ام میوانه که حجی قاسم حسین اغلو که حجی قاسم حسین اغلو عشیره سروک و پیشکش عشیره محمد یایی دریه خوش مروه کرد یه عشیره خواه یه گنده خواه خود جوارازی بجمروه کرد هم عزوبانتی آمد که که حجی هم خیراتم برنامه ما صابی و حرمت کنم اون چوانه باشین که حجی حرمت کنم چاوانه شو خودش ورازی شرف دادم خودش ورازی به امجی به معزوبانتی و
مشرف بون ji bo go we deriyê xwe yê gundê xwe yê malbata xwe ji me ravekir em pîrozbahiyê xwe li ser navê televizyona rehber xebatkar û nûnerê wê teva em pêşkêşî we dikin. Kekê hecî hûn hez dikin bi kurtahî em we nas bikin temaşevanê me navê we bernavê we yê bavê we Ezbenî navê min Hacı Qasım e, belê navê bavê min Hacı Hüseyin e. Ez Mamedî me, belê eşîra Mamedîye Şêrwan, Mamedî Gergin, İranê hene, Bingolê hene, Patnosê hene, Belê. ama dağlıkın bavê me Şêrwanî, Mamedîye Em ê Şêrwanî. înşallah werin eşîrê ez dixwazim hewl di heqê yanî bav û bavpîrê we de ez agahîkê pêşkêşî temaşevan nabikim me navê xwe yê bavê xwe got navê gundê we got Tehwan bi navê xwe yê Kurdî bi Türkî jî Qasım be. Qasımlî Belê. bi Şîrwanê vegirê daye 10 kilometre, Aravî Şêrwan da 10 kilometre, Aravî û Sêrtê da jî 18 kilometre, Belê. navbera Sîrt û Şêrwanê da ne. belê pêrga we hê bêtir li Sêrtê yî Sêrtê, belê. çünkü Sêrt wilayet e Ticareta me, çalışma me, Belê. cunatina me Sêrtê, ama seyda takdirê Xuda ya evda nabin ye. belê Ev gundê hanê Tehwan destê Sêrta danê, Ereba danû, belê 81 da me kerî. belê Evî me kerî gundê yani berê ev gund yê ya Ereba Ereba. Belê. hemû Destê kufarê ketû destê wan. belê Beriyê da kêleqir heye gundê me apê min Hacı İsif. Hacı İsif insan giye rahma Xudê li dêva bê tewî. yê te jî bi rehma Xwedê lê bi Merdû, Camêrû kêleqir kirî. belê Piştî kêleqirê kirî em tê da îskan bûn. Ev gundê han vêja me kirî. Çend gundê dijî me kirîne. Mamediya kurtayî dibêjim. belê Ev gundê me niha vêja ketiye binê avê beraca Şîrwan beracî tê çêdibe. Ew araziyê me ku avî ew araziyê heqan barik Tehwan yani em Kirmancî Tehwan Tirkî Qasımlî navê min eser. belê Şêrwan da çi gundê Şêrwan da heda ikinci yê jê çêtir heye ji araziyê wî aviyê wî mawî jê çêtir heye. yani arazî wî zirîat we çandiya dar bûn bexçe bûn daristan bûn Ziraatê wî zafî aşê wî heye. Birinca Şêrwan meşhûr wî birinca şeşmehê avî wî mirêbayê me heyûn dihatin xelqê civar me dawan birinc çêtkirin nîvî Belê. ji Batmanê çend carî hatin me dawan xistin pan bir arazî zaspayû. Încar amat binê gunda bera çêkirine. hemû zeviyê wê dikev ber baraj Ew tiştê ku dûzê ku co zemankî coya me cazibelî dihata 3 kilometre ew komple çû em jî xwe didin kenar ha dîsam gund ava dikin yani elhamdülillah neçû. Devletê yani tu heqek ji bo ew zeviyê we nedakeke hecî Ez benî didi çawa özel sektöre Batmanya Nasiroğlu belê Fernas daha doğrusu 2011'de da me gelik araziye xwe perîstan. belê Piştî wî terora basmışgir makineyi şawtandin du cara işçi sesi birin devje berda. belê Ew 6-7 salî terka beracê kiriyor 3 sal belê Nisanê de hatin. belê İnca naha güvenliği zahs payketiye vançıya karakol çetkin û güvenistan diye xilas kirin yani ben dawe xilas kirin. Dedi hakkı kesi tabiye ben belê hakkı erdevdarı dedi. Ama arazi mülkiyet deravan perana biyek. Rast. Dedi sa qayba yani maya. pere dişi bes mülk li şûna xwe yê Yani. ji xwe mîrasa pêşê Kurda dibêjin dibe mîrasek ya herî girîng û bavek ji ewladê xwe bibe hele dibe zeviya erde Zeviye. dibe çünkü erd neslan bi neslan yek dewriyê dike bes ersak be xaniyek be dayrak be pere be Belê. tê xerşkirin Belê. tên firotin bes zevî kes nafroşe xwedê kesî mecbûr neke zû bi zû kesek nafroşe heta insan mecbûr Seyda ne Mugot mame min Hacı Ha. Yusuf daha Belê. doğrusu mame babamını belê em koçerin. Xuda rahma xol milyoy êwe jî bi rehma Xwedê lê bi ev gundê me kelaqir kiriye awlîwan tarîxada şeş hab gundê dî jîra me pêwî kirîn. belê Ku temel ew avêt belê Inca niha em jêra ez xwe rehmet xwanzim. Ez bêjim ku ew nebiya belgê em jî niha mihacirîn ya li Sêrtê ya li Kûderê dibiya belgî niha em cî gidanûn.
Ama arazi medisa bole. بله İnca kerem kezbediyse. کرمدار به خدا جو راضی به که حجی ده دو گنده و ده و گم ما گنده خود هشته و یکی ده سالان 1981 ده مجعره با کری یعنی هاو مامد یا تنه کرین بوار کسکیدن بوار کری یا نه Ez beni em zare sebranı. بله Yani babimin, mamimin بله mesleği bırakır. Yabancı nemeda tüne, Bele. em kapkane, em zare sebranı, mekri, lisa em yabancı nemeda tüne var. بله بله که حجی او منطقه و یعنی تحوانه Bele. چی جرد بیجی مثلا ناف کیوه هی ناف کیوه خصوصی یا نه Ez beni navi hususi tavane, beva şeş hab mgut şeş hab gündeme Muhammediya. Bele. Yani gelakre, min yasuge, salosana, salamasta, kanya zabana hava sayre. بله Evi han tebiye Muhammediyanın ama bitişik şervanın. بله جا امورن مامدیا مامدی جی کوچرن شو Koçerim ben. yani evji qoleki koça şağı koçerane Bele. yani şkut de mamedi çima jordu ben mamedi dve heremedi granya aşira ve çiye hav ev günde ve jmartin hav hase be heremeyi yani şkut de peşe ve şku hatını Ez beni miş tarihçi sahkiriye. bele Peşime Ali Suudi Arabistan'a hatiye. bele Navi on uçağı ne Muhammedi bine. Ama evpazı çüre serti dedi bataniye meşhurin avananiye. Hey hatine ana gora tarihi mediti hatine hatta mintika şervanı konaklamış bine. Eci zandikim çevre şervan da hervist dedi benzeri çamıydı be. Av pre. Ya zıftaniş hayvanı biznira av yem gizas paye. Edbe qema servi xalbe dire girtine. Havineci سی چای دورا شیروانی چای کورا چای باجوا چای زرافگی زوزانی وانجا اوج درکتنا لوی دری işte misah kiriye nabera gündigme payı özürt eye zani evi da kelli kufari hebiyevi çahi ev kel zahf zirar da Müslümana yani kuye çuha karmin kuştiye çuha zozana duço talanı vitani kufar biye aragi milleti kufra dedi meguna ve şirvan kufraya gazi hevdikin kavmeyan ve hayran demişman hatine aman yani her babge zlamik hoşmerik emi herin erzakı deh pazar roja be herin servan ya emi xwab di mahkirin ya emi mahkin bila belahaş peşeme derkeve vi çaxiş silah hayvan şiir biye bir şirad için yemeci navi ku zlame me çoy navi mame çona şev avetine dora kelhe ku dora kelhe girtine gotine sıbe ki derkeve mi lebdin yani cihwa psu avetine
ev zilamê me ji hevala diqete û şev kevin nava kelê dibire yani heta sibê tav tavê jî kel xilas kiriye derketiye serê kelê şîrê xwe êjandiye gotiye gelê hevala min xilas kir şevra gotire we mamê dît ser wê kelimê nav me biya mamedî yani we mamê dît evet ev hikmê an kir biya mamediya işte ez pê zanim Balkeş valla derma mesela. Belê. Ez kurê Hacı Hüseynim. Hacı Hüseyin kurê Sofî Mustafa re. Sofî Mustafa kurê Sofî Hüseyne. Sofî Hüseyin kurê Tehlo ye. Tehlo kurê Hamî ye. Hamu ye. Biragî wî jî Şemê ye biye. Ev her de kurê İsmailin. İsmail kurê Şemê. Jê wê de nizanim. Yani evê hal vir belê. Deh duazdah. Belê. Evê hal vir İskan bîne. Şwara bazı çür xwe kine. Hakikaten hocam mi jî dîtiye tarih gidad şervan da 100,000 pazê çûr heyu. Edi hamine Muhammed ya em bêjî stûrga heyu ye slok heyu. Aşire cuda bûn. Belê 100,000 çêbû. Pazê çûr jî belgî we seh kiriye Siirt bataniyesî abayê zamankî namdarin ew ji pazê yê çûrê me. Hocam et karim bêjim şîrê wî jî ya oranî ne wekî van pazê no ku hîtmîtê medane ya xêwî jî hema min nêzîkî mêşinê û goştê wî jî jê xweştir goşt ney înan zemankî kê 100 kîlo keş bifrota yani erzaqa xwe salwext temîn dikir hevqas keş qîmetlû Hay neslê wî qelehiyê kek yani. Neslê wî hat heta vê bela hayê ku PKK ket nava memleket zozan yasak bin yayla ku diçû yayla bana nazigû heyvan îsanê xilas nebiyaye hata birînê ku nebiriyan jî pîrta wî nebiriya û keja wî ew xwe diweşanda zanî îcat ma tazî nabera 10-15 rojî dî derket zozana gelek cî dehliya jî ne zozanê ku açık vekî mêşinê İdî ji ber vê PKK ku belahan ketnê memleket neço zozana ne silahî tükenmiş biye ne xilas biye Hayf bû gelek hayf. Zaf hayfî jê hayftir heywan ez dikarim bêjim ne mêşin ne dewar ne ji wî çêtir heywan tuneyî ew xilas bî niha ev mamediyê me evê me kur şêrwan yûnlemişê ser fistiqa bîne ama cayê me çimkî ew jî mintiqa Sêrtê dane dîne باور که از بیشم هم اراده خودی زمان کی بتمایین حیوان عاداتانی چون گاجبر دبر دخزنا برا تو کبراداش هشین دبی اویج آشی کریم پشتیوی زیده نها افتل ürgü derketine ama herkes fıstık açet ki yani juan şura zaftır Muhammediye me beri xwadana fıstığa zede kine het taze datını hocam ecayı 10 saline Türkiye'de yani varif fıstığa antabe yani dilog Kürdi dibêjin û Sêrtê yani van her duciya namdarin fıstığa Sêrtê jî hem li Herêmê hem li Tirkiye tevî bela dibe. Tahmin dikim zemankî çiqa çûrê Mamediya ku şêrwan da nav filanî ekonomiya wî heyî fıstıqê Mamediya jî bêgî wî qasê heta no destê ristaq danî yê bêgî wî qasê hev qas îlelemîj dibe hewla haw yani piştî wî tarîşî Xwedê Teala derîkî rizqî dijwar vekir belgî ev jî çûra jî çêtir bin fıstıqê hanî çimkî çêtir rahattir yani rahatin eziyetê wekî wan çûra ne qelaya jî yani terjdarî hepkî xwedîkirina wê û nerîna wê giran bûyî ev rahata hocam insan jî elîmî rahatiyê dînî rahatiyê bû bes fıstık rahatin yani ew bi damla dilopa av didin û rahatin yani ez benê damla dilop ve salgî dudane yedî av jî naxwanzı niha hatiye vê derecê hocam min kekê hejî we behsa Mamediya kir Mamedî gundê wan hûn karin ji kerema xwe dîsa dubare bikin yani navê gundê wan we got 7-8 gundê me heyî Herêmê de awelî miştera got rahmetiyê mamê min Hacı Yusuf kelaqir kirî pêva kurîvî mamê min kerî mamê min dî kerî ew jî gundê me Mamediyana niha pêva salosta bizmamê me kerîn ew jî no hemî nêve danin pêva Ganiya Zwa hat kerîn ev jî gundê Mamediyan e pêva Selamas hat kirîn ew jî gundê Mamediyan e pêva
bana han hat kirin ew ji gundê Mamediyane pêva ev tehwan mikirî. Ev gundê ha hemiyê me Mamediyanin bi tişikê evin. Belê. Ana ji van gunda tehwan ketî ber bendê yanî barajê. Belê Yê Tawan qismî bana han jî ketiye ber minyasok ew jî gundê me minyasok jî me berda ew jî me paşê kirî mezrayê min e ew jî ev kemin ber. Yani gund bixwe yêleşim yê mitinê dikeve ber gundê serdestî me jî Kirmanca ne ew dikemin ber lê ama arazî hinî gundê dî jî dikemin ber. Belê. Kekî hecî ev Mamedî hundur xwedê çend bavikin yani çend qebîlene hundur? Mamedî heft babe. Belê. Et karim jî ji tera bêjim. Kerem ki bêj baş. Mamedî mala Şemê noyê me te dî min got Şemê di done Smail kurê Şemê ye ji ervan zanim mala Şemê, mala Çopên, mala Çelo, mala Cindo, Gewra, mala Xeybî heba Mamedî heye. Ja ev bavik tev te dî her eşîrek serok pêşîvanekî wan xweda mezin mezinekî wan karizmatîk heye. Ev li Sêrtê jî, li Batmanê jî, li Diyarbekir jî, li Mardin jî, li Rihayê jî li hemû Herêma Kurdistanê eşîr serokê wan hene yê pêşkeş yani yê karizmatîk. Yê Mamediya jî xweda mezinê guhdariya we dikin. Yê bavkê dikîne mesela ew heft bavkê we ji Mardin her bavkek jî te dî rêspîkî wan heye. Kîne gelo yê bavkê dikeke hecî? Seydayê min awilî her babikê te dî rûspîkî wê heye. Ama ku di vî tarîxa hanê de dewlet hakimiyet kir niha du tişta rûspî hûn kirin. Eger qeydê dewletê de rûspî hebe dibore. Mesela devlet gazî dike dibe filan kes rûspiya gazî wî dike. Qeydê tune bêdî dinya têre zemangî belgî cemaata me jî zane spî ku pîreyê diçûn deravê em divên deravê alî we de ji vê ge ku cilê xwe heta ne kelanda spî xilas nedibî. Ji kelandinê xilas dibî. Şimkî ne îlaç heye ne tiştê heye. Niha ev gencê me taze em spî bi ramî ez zan dike belkî nazî neke. Ku îca ew spî esker jî xanixan. Înca niha vî tarîxa me da herkes têr biye. Êdî kes hewcî kesî tune, êdî kes mezina naz nake. û ji tera bêjim yekî jî okul. Zemanê me de a min okul ne niha Tirkiyan baş e yaziya min jî heye lê berî min okul nexwendiye. Lewra tune yû zemanê me de em rêjber bûn, berpaz bûn, zarokê heft salî gelek hep çûn berpaz. En az bi heta min lê bêriyê. Înca niha en îcra köyû evê dewletê wisa çêkiriye niha di İstanbolê zarê xelqê çi zarokê êtîm dibîne en îcra köyû jî dibîne çimkî taşmelî biye zanî. Kes kesî naz nake. Ama dewlet ji xwe ra ew jî çana serçava araştırmış ki devlet jî araştırma wî heye. Ku yê qeyda dewletê da hebe rûspî ji xwe zaten dewlet gazî dike. Gava îşê wî hebe, şêwrî wî hebe, dipirse gazî dike. Mesela ama niha heta niha sê cara Cumhurbaşkanî gazî min Enqerê kiriye. Ne min gotiye ez êwrim? Ew ê gazî Yê vir yê erd raporê dêne dibe va serokê Mamediya ev e. Aynen. Êdî ji wê niha mirov nikare bêje rûspîkê ku yê qeydê dewletê da nebore dewlet gazî nekî min zikar bêje filan kes rûspiye. Çimkî kur xwe bavê nade. Zanî ew da wisa ne ez bênim. Kekê hecî Mamedî ji xeyrî herêma Sêrtê. Yani Türkiye de hen Türkiye. Aşîra Mamediya. Türkiye'ye yani yê xwe bo digire dibe em merovê hevin. Em mirovê hevin, qewmê hevin. Nihal Batmanê hene. Bişêriyê Mamediyê me gundek me lê boş e. Elenzê dibêjin Kirmancî, Tirkî jî bêş pinar, ew jî Mamedî ne. Ji tera bêjim aliyê qozlik zemankî koçerî dikin hemî hatine yêleşmiş bîne babgê min ji tera xwendî ji wan her babê hene mala Xeybî hene mala Gewra hene Sora hene evanê han Batmanê de Mamedî pirin. Merkeza Şêrtê koç kirine ji gunda. Li bê şêrîn yani ji gundê Mamediya koçî Sêrtê kirin ya zafin. Zafin na Mamedî zav hatine Sêrtê na birayê jî Sêrtê hene. Kur mamê me hene ama çawa ku yê hatine Sêrtê jî ji xwe ra yê esnafiyê dikin yani çi dikin
yedi sıbatı günde xwe fıstıkı xwe tişe xwe çetki hatta ibarı erde xwe da dıgat ibarı arba xusat mi gote heştek neyse heştek kilometre yani beli gün jana gunda zavxoş eğer belay malum kuj orta rabe yani gün hoştırıcı bu. zavxoş seydai minna Makine derketin vesait. şu avcı derketin seydai minna az bir işlere bejim Beli kelam. Cemê me Tehwan Qasımlı köyü havînê millet zefte piknîkê çinarê me heyûn dihatin ew 10 salî herî nedihat kesî nedişuşte herî zanî ketûn ser van bermergê hay beredayî û ştera be yataxê hazir ava îsa 2 sale înan bikî êdî neb hede ku tê şuştin demekî xelk kürtûla berê dizvirin ja min gazî maliyê xwe kir rojgî vê havînê min got kewer ez serê banim gudarî dikim belkî biz ya heriyê düşün min got tu dibînî ew çend salî neda wala neda te hacî min got eynî wekî vê heriya anî niho millet dîsal heriyê zivirî artık demekî ev yataxê hazir kêr nayên ev qultoxê hazir kêr nayên mînderek singêr kêr nayên çawa xelk kürtûra xwe zivirî heriyê düşû êdî mînderê herî çêtkê û min got xwedê herkes asli xwe dîsa bizivire kültûra berê yê koçer jî ca koçer jî seydayê min Pêxember Aleyhisselam wan dağa kiriye yani hema niha en ufak bi qewmê ev nesla taze ne eva berê sat pazî xwe re peyda kir derke bi zona îdara koçeriyê zehfe nesîbê firayû zanî koçerî zef tiştî başû ez bêjim hema herkes yê kültûra xwe bizivire wisa texmîn dikim Wê veger ser aslê xwe ser aslê xwe çünkü ev nuhatin medeniyet tuxeşî û huzur neda insaniyetê ez benî tune niha kefte bûyî medeniyeta wanî wek Ustad Bediüzzaman rehma Xwedê li miriyê we bê li wî jî bê dibe medeniyeta bê mîm tedî tu mîmê jê derxî dibe edeniyet yani dibe wehşet kefte bûyî medeniyeta wan urfê me berê İslamî bûn ji bo İslamî bûn huzur jî tê hebû û Kurdar jî hemhal bibûn ew urf yani bû perçakî jiyana Kurda huzur tê de hebû bi rastî Seydayê min te kerem kir te behsa Hazretê Bediüzzaman kir Xwedê rahme xwe lê bike kelimekî wî şu lîsanê wî zehbê wî Tirkî biye Tirkiye dibe Kürt halkı tereyağına benzer bozuldu mu zıkkım haline gelir eğer Kurdê me ne zıkkım ya ne biya zıkkım mina Kurda camir û mert cömert nesilgî temiz tune maalesef evî terörya han vê PKK hanê ez açık dibêjim derbegî wisa xîreta Kurda da roja eslê Kurda yani çêbiya hetan û derbegî wisa pîs nexwe qîzgê xelkê xapandin birinçî gencê xelkê xapandin birinçî êdeka û qîserê çiyê derbegî zeh pîs yêdî jî mehacir kirin gilya veca Kurda jî gilya hev kir hev dan destê dewletê da dan işkencî dewlet jî hûn zanin ki çi bêjî île araştırmıştı ki Kurda derbegî zeh pîs xwe nexwe Kurdê me zeh temîzîn yani zanekekî hecîjberê di nav ev çepgîra de ev tedî bi Tirkî dibên solcu Kurdî dibên çepgîr dibên Kurd bi zorê Müslüman bûn kesek nabe Kurd bi zorê kirin sosyalîst kirin çepgîr ji dîn dûr xistin kes veya nabe jî helbukî izzeta Kurda bi İslamê tu İslamê ji jiyana Kurda derxî çî me dimînî yani Kurd İslamî nav wan here çî wan dimînî tu tiştek de sêwan de namînî kekê hecî ev Mamedî ve navê ve got di hundir xwe de heft qebîle ne yani ji wan qebîla ê were hepkî lê tê guhdar kirin çend nav ê bîra de û karin ez benî nihal mala çopên Hacı Habib Soranê heye gulî Soran ew jî dibînî binê avê da feqîr û veca dibîn binê Ilixsuê da ew jî wekî macir e insangî em karin ji we re ensartiyê bikin ha belê Hacı Habib eyû mala xeybî da Silahedînê Mûsayî 110 sal 115 sal Amerîkî sa çorama Xwedê Xwedê rehma xwe lê zilamkî şefafî xuya yû rehma Xwedê lê be di mala Cindo da Süleymanê Alî Mehmed ev ez gihamê ku em hevra rabî rûniştin
Süleyman Ali Muhammed'a insangi haber sakiri mazınacı hizdikir evci vefat kir. Keki hacid de aşira ve Mamediya de çend bernav hani soyadi. Yani ye hemu soyadi hamu ya Hüseyinoğlu'yu ya ye cudacı hani. Na biremici alpahotun. Avelici Savadiye min alpahotun. Min Savadiye xwe navê babê xwe danîser. Dedîm Seydara got min gundê xwe jî ku xist muxtarlıq min 24 sala muxtarî kiriye. Awilî mezrayê gavamî kirî mezrayê Şêrwanî. Min xist muxtarlıq min navê xwe danîser, min navê babê xwe jî danîser Savadiye. Savadiye me alpahot heye. Ez Seydara bêjim. Kurmamê me hene îmaç. Esen hene. Eştera bêjim amîl hene. Andaç hene. Yani Saudi gelgin ama ev Mamediya ku zamanki taze Savadi Karabolot hene Mamediya'da Savadi gava derketin memur dahat nevan ama berxwe her yeki çamo misal ki seram bini ku haber raşyat gu abi han Karabolot navi da Saudi datini Karabolot Savadiye mici söylemesi aybe em şeffafın yani nav devleti da uşterabi nam millet da etkarım Seydara bêjim 24 sala muxtarî kiriye 300 dijor min evleme çekirine. Hingê kesinlikle evleme xwe jî çekir. Me çêdikirin. Tu zanî ji wê Savadiye min ku alpa xwe manayê heta miro negota yazî çi yumuşak geyle yaz terz dahat. Îca gava terz ço amalcî yani aynı kurmamê min amalcî yani. Deka amalcî wala ne Savadiye xweş e. Tu zanî ji wê Savadiye hene eviye babgi mene, emiye neziki me yaxinê me hebqa Saudî me jî hene gelmê. Xwedê Teala muvaffaq bike inşallah. Keke hecî hürmet ji me Xwedê ji we razî be. Di nava Mamediya de yani siyaset medarî gelek li pêş diçûne. Şeyx, Seyda, alim, dengbêj, stranbêj, bürokratê di hikûmetê de, di dewletê de bunu genel müdür, müdürê umumî ya jî bunu pêş diçûne derketin nava Mamediya. Ez benî ne miştera got Mamedî ji koçeriyê hatine. Koçer. Ku kawan hatiye koçer biye. Îca koçer heta nevan çend salê hanî paşî işî wî heywanî. Îca heywan jî eger parîkî levzeta wî heye ama zehmetê wî zafî netkarî zarê xwe dixwendin. Wala kurik min xulamê te bi zarokê me hene yê mezin na jêra tirslan ye şwêrê tiriye. Eger min bikarbiya ew kurib da xwendin qafakî zeh sperî serî da heyî ji ber ku serê pas bigire. Diyayê pas doş ew serî bigire binikare ez bin xwendin. Eva yek. Ama sona paşê da niha qîzik ya piçûk firseta me çêbî me xwendiye Bursa Uludağ İlahiyat Fakültesi dixwîne. Zarokê yenî zarokê xwe elhamdülillah kur nevî medane xwendinê medresa kurekî min a alim e ew jî aynı zamanda maniye melayê gundê min e taze yani yê koçera tu bêjî bürokratê yê çavê xwe vekir mi vekir. Zaman gem bağlıyê Şêrwanî muxtariyê me tuneyî mi çar muxtarî Şêrwan milletê xwe Mamediya ra çekir ewlmiya xwe çekir pêva ya kêleqrev gundê mamê min û pêva gundîk Mamediyê gewram di bağliyê me mi got kuru ne nifîsê te yî teliye em ya te yî çekin velhasıl heta ez ne gamê xwedî me tiştî wisa nedîtû ez jî pêş neçûm yani min zeh xwe nedava îşa sadece 24 sal muxtarî kir. Emekdar nebû. Belê na emekliya me ye. Heta birayî min o muxtarî me birayê min piçûk e em piçûkê me ye. Xwedê tewfîqayî bide. Kekê hecî li gundê we li Tehwanê oda we gund heye tedî bi taybetî yani di herêma me de gundê axa oda heye êvara cemaat diçe sohbet dikin ême li herêma me qehwa tal jî didan li vir kaz nizanim qehwa tal qehwa tal herêma te ya Diyarbekir'e ya Merdîn'e çünkü ew adetê we heye ev derberkî tedî her herêmek adetê cuda ye yani yê we jî ew oda kultura odê heye di vê herêmê de. Seydayê min te pir wisa kir ez cewab te bidim.
O de zaman ineme got milleti Kürt camiri merdi. Emin odamın la benim cavr niviye. Ya odayı şahsi herkesi odayı. Şahsi mevana ya. Şef hey emin biş xudi de bazda mevan çetkim ki hal hayvana du çok dahat misafir çetbün. Ama na edi misafircin ama. Şu yani misafire garip begotun şuur yani o kona o koteli bu. Misafir azani kamalan dedi kiye. Kiye zani bu. Ev nan çoş destime. Ev rahmet, ev nehmet çoş destime. Canahat işte Seyda Mehmet Beyci. Ez beni evtübe günde boşun, kahve çetkin. Ev günde men abi üstü yekmali. Em zari seybranı. Günde bir su yekmali da ev kahve tüne. Ama herkes odağı ya. Li ola misafir nama xalas. Naman xalas cemacı xalas. Ama masayı da xalas kir. Bele. Kalti kalti baki zaxwaji mala zabayı xwa. Hatta vakti şiba vakti razan zibirte mala. Şevberka xat ku düşid beze. Ev bereket Rabbi yani ya Rabbi ola menet xusta Rabbi. Liberiye ve yani mevan İslam edi gelek bıkıymetin mesela hakivan di gelek hadiseyi hama ekez bejim Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe mevan rızkı buyurayı vaktate rızkı hopharatini و dibe dişiji günehe mazubane hopharadı. Yani hadis ekdi dibe mala per mevan bereketu rahmet dedi. U gelek hadis hakikaten le mukhabin ev kültürci وقوقوان وسایتا راکد هم کی کارجی شغل و کارجی پر بویی یعنی نه وسایتا نجی هر یک وقتی وی والا نمایی شغل هی کار هی شخور وقت کی والا به دوست کی خور محبه کی خور درباس کی براسی نشتیم که حاجی de herima vedi yani de tahvani u günde der dorevi jgayri mamadiya çe aşirhane bitişik eme yani bitişik eme sloka ya aşira slokana kuj mamadiya xlas bi sloka aşirgi dağlık gelgeci işte bir heveda ya heveda ne zaman aşirgi mazına ama karın bir kavmi başa stürgici avcı bitişik emene خیلی وان عشیرتونه هم بیشن بری هیا بگی 10-15-20 günde beri اوجی دبی قوم yani hep digirt ağayvan hay ama ne aşırı. Jixeni van sloka Mamedya dümilacı hay Seyda dümilacı me ervaz etkesin dikesneri bili Seyda dümira aşirgi slokacı gurturu. Bu PKK derket ev xal zah PKK girt düman bu yani نما شو لازم دملي لجمل مردين جهنا الأورفا هنا حتى بريا بدو هيفا برنامج الأورفا مبدملي على شكر يعني يقارن أغفرن كذي بركي وتماشى شكر دملي بناوشي عشيرك بلابوية كي حاجي هجر مرة تخمينك يبكي يعني مرة بيجي عشيرة محمد يا الأورفا جمارا üç خاصة لسردي Seyda من تقريبا يعني تقريبا اتكارم بجم سيتي انا sadece bab tav e bajer ruye gum yemete tünene her aşiri hatına seti beli bab yemiştara goti او حفظ hamyacı hatına seti beli استخمين ki belki na 3000 nüfusu üye serti اتكارم بيجي gururla bejim beriya 6 sala devleti yani valilikle anket çekir naber aşirada. Birinci Mamediya derket. Sirti da aşir ye az milleti derket çi ye az zikiri ye yani etevli suca u sucdari yene. Beli. Yani ezvi gururla bejim Laura es muvafık bir işi büyüme ankete da Mamediya Zahspayı derket. Galak başı. Hem jo piroz dikin. Hürmet ki. Ve kari başı gun ve seknek baş kiriydi her beli. Ev anketa valilik ya devlet ya. Muhakkak lekolin kirine o anket. Yani devlet dediğim imkanı ve hey lekolin kirine.
که حجی مناسبتی و یه مامدیه او هفت باف خوب خواه دشون و شاهی عده به هفر هنگاوا داویجین مثلا ام بیجین قرار که هم بدون دل بجارت نکیده شی نکیده شاهی نکیده به اتفاق هنگاوی به هفر داویجین Seyda'yı minha eskarım ne selmamediya bejim zamangi aşiratü mesela bejin aşiratü dera Hacı Müjda Ağa gava tişti bigota en az ama beje her mali yek hazırı eğer kırın meclisi çedbi beli naha ye mamediyacı keji ev kültür xlas bi yani sadece dötüş ne ama ne mamediyatını ne düderatını ji ne kurda da dötüşmanı şina da taziya da herkes dışı taziye dıçın taziya o şaya da ji disa serava dıçın tin eskarım bejim seydaymen eğer taziya da eğer şaya da gel gencad binin hatta ne pırsın tukuri ki emnizana en yakını menaji yani dünya terbi tecrübü kes muhtacı kesi tüne kes pırsa hoş kesi naki yani ama disa kültüre ev ne ama medyane ev kültüre hani ne ya aşire başka kültüre kurditiye kurde me ana asli güye illa disa ji mümküne gava yek vefadiki ne mümküne illa dışın taziye ev her milleti daha milleti kunuam dibinin o devata da ji şaya da ji seva dışı jixayni vedi kesi herkes tır keyfa herkes maaşlıya eskar nabejim ta gündemin nive zede ye emekline maaşline yani nive gündemin ye kuremin maaşlıya kaye çıç yeçim nasip ki kay zaman ki işte Rabbim biremin disavsa ye ha ye olsa yani herkes dünya terbiye mesela acamir no halamadane bir amte dişkolya memuru yamat ko kure ahi çok bir memur her seri dire gal yani çirkin dat ya iro ava emekliye xude xoy ki ihtiyacı kure jutuna ne usanız en az khaniye malawiye ihtiyacı kure jutuna ev yani avli ba çirkin dağıtın yani ev kültüra medamet gut kure ahi ça her seri dire be memur ana ha veca ye ağa u şeyhat lederin doktor kurevanın tu dereni memur kurevanın sobayı kurevanın ve hasıl çebe kültür de giş bir ezbeni که حجی هدیه دیمتن داویا برنامه خو دمام هندک مایچ سه چهار پنج دقیقه مایم bu kurtahi caadeti beri yani jhole rabune ya ji lholen u namaten tatbik kirin yani hun xaziya çi dikşin hun be xazi ev tişt berdam bikra ya ji ev tişt tunaba ev tişt haba yani tedi ve bahsa berekir ve go amu saroke دودریا حجی مرزا آقا چون صلحا ما کاری باش دکر گاوی باش پاور و سروک عشیر نیدن یعنی جوان تشتا چی ما چی نما هون آخینا چی دکشینه vallahi Seyda zamanki em hatta genç yani gişt milletime hayvana rahat verilmişti meşvanit kir gore ev gore hani linge medajı tüneyün gore risün pelave melastükün inan kuma pelava xanod ve ode da pelava bağda derketin millet evi asi kezni karbi sekiniş bena disaci او kültür hangi او sağlamya hangi او aşk hangi او eziyete hangi zaf ezvi tercihtir ki hangi insan bir hafta haşte sali netket yaş ilerlemişti bir ama çünkü doğal duhara panire duhar فرش کیوی مایه پنیری اوام بخواد چه دکر زانی مرود کاری کیلویی بخو او مایه نها بیا سنی زقمه yani ev ilaç kimyasal çi xadazan genime me ku genime meşhara şey dikir eğer me bikir ya pirega nand pahpana gunda pire gün babu danille da 500 metroyu benavi nani duçu
نها ابناني ام دخون اجي مجي حتى نبل سبي نكن وجا قيمه خناني دبينا قالن اني سبي بكن حتى انها ابناني ام دخون اسكارن belki %60'ı Mısır'a veya Arpa'ya ne dedi avcı çoğu desteme bazı goşti em dixun naha şivani me veya mali ku ye ne hayvan da rahat birni beytara zahtir beytara her türlü ilaç beraya ama seri pas gibi eşit dedik sırf derzile da doğal juj pasıcı xlas bu yani kültüra naha maneviyat ki hacı bu bora peyva bora maneviyat yani o adeti kurdayı maneviye dini جوانا چی مثلا نهاج بری چتره بله نه همه هر بابی دا هر قومی دا ملا چه بینه کس به ملا نمایه اشترا بیجم اف مدرسه وکرینه اشترا بیجم نهاج بری زب چتره در حق معنویتی دا دینداریه دا ama maalesef çoğu adımı götü derbeki zahmazın mekket eğer bir toparlamışkirin İnşallah ku Müslümanı ve güve emjve gurul doymuştken de iro es anim vederi zani helbeten çarhabi gudariya müjle min tabi ki Suriye min tabi ki evci Müslümaniye ve evci bana hamib ser İslam emjülvin yani ev kültüra İslamiye ku ev tiştihan inşallah yezide bikin baş ez baş dinim inşallah nema gavli ama hayat ya avli na birek دبی 25 سالی همی هورمون دخود تدید بی 105 کیلو یا شکری وی ہے یا تانسیونی وی ہے یا نخوشل دکتوره زمانگی kültürama da ku pirek hayata khoda vallahi em benamisins be hamla khoda tani ivari daha sar işi khwa naha heja yakmey hamla ve her doktor kontrolü ma ab kültüreydi artık ev hayata هي ama ne hayatı az usat bilim yani kültüre böyle çoğu desime yani tüpirek bu borun bara tamaşavan limali nama viladet etkin u tü ihtiyarcı limali namrın nahoşxana demrin be fatha ve tahiyat yani be fatha için valla be fatha için valla be fatha için ne diye ucuz ama gavana berin gelik Müslüman asa ki boyu xudi ku esket min nebin doktor dişat di fakir o birin yom bağ meydan ne fatha ve ne tiştik halbuki miadivi tamam bu yani avxajı duxans mesela nahat edi İstanbul'e vefat ki vesed be min beher memleket ber filan şeyhi filan ziyareti milve ve şehrin yani dişat xot xanzı memleket او دخوانزی سری اتاقی خوام میره بچه آنها کلتور آنها مایله اب جهالته از بی جهالت بینم yani بله که حجی خودش و راضی به والله صحبتها و خوش بالمقابله بس دمامه بداوی بو براستیجی صحبتک هر بار بو صحبتک خوش بو جبو دریه خو دریه دلی خوش ما و تماشاوانه ما و تلویزیون ما روکر هم جاره کردن سرناوی تماشاوان و نونر و خبرکاری تلویزیون راهبر سپاسی و پیروزبایی خوا پیشکش و تمامی هم جواجی حرمتی کن جماعت حاضر جی صاحبی سچاوم سی چاویونش خودش ورازی بله تماشاوان هجا ایروجی امل گنده امل باجار سرته لشیروانه بناوی خوی کردی نافچه کفرا امل گنده تحوانه بون بکاکی حجی قاسم حسین اغلور در حق عشیر اوان محمد یاود در حق گندو هرم اوانده ما روبرو هف بیوین کرد که حجی دریه خوی مالا خوی گنده خوش مرا کرد جارا کدم پیروزباهی و سپاسی خوا پیشکشیوی و عشیراوی و تاوی تماشاوان ما نخواستم جی یه هرم بوتان هم پیشکش شوان بکن دماج و محتبو و قطاندن بداوی بو همه جی برنامه خو بقدینن حتی گشتنا برنامه کیده دنگی و تعالیه نبینن امانتی خدا بن السلام علیکم و رحمت الله و برکاته